Belê, ez ê ji we re behsa operasyonê bikim. Operasyon çawa dest pê bû, çawa dest pê kir, çawa bi rê ve çû, nexşe me ji we re amade kiriye. Tefasîl û detayên operasyonê hûn ê li vir bibînin. Niha hûn van bajarên gundên bajarokên ku li ser vê nexşeyê dibînin ev e. Bira nexşe bimîne ez dixwazim hinekî li ser nexşeyê biaxivim. Ev der Munbic e. Munbic di bin kontrola Rêveberiya Xweser de yanî hêzên Hesedê li Munbicê hene. Cerablus e, Cerablus li ser sînorê Tirkiye, Cerablus jî di bin kontrola Tirkiye û hêzên opozisyona Sûriyê de ye yan jî çekdarên cuda cuda li wê derê hene. Lê ew grûpên çekdar hemû xwe di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de dibînin ku ew Artêşa Niştimanî ya Sûriyê Tirkiye piştgiriya wan dike hêzeke opozisyonê ne. Ev der Kobanê ye, di navbera Kobanê û Cerablusê de Çemê Furat derbas dibe, gelekî nêzîkî hev in. Tenê sînorê di navbera her du bajaran de Çemê Furat e. Kobanê jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de. Pirsûs li vir Kurdî jê re dibêjin Pirsûs lê bi navê xwe yê din Sirûcî tê naskirin li ser sînorê Kobanê ye li aliyê Bakurê Kurdistanê ye. Ev der xerab eşk e. Em ê Çima me ev anî gundekî biçûk e, çima me ev anî ser vê nexşeyê ji ber ku operasyona hêzên Amerîkî ya girtina waliyê berê yê DAIŞ'ê yê Reqayê ji Xerabeşkê dest pê kiriye em ê behsa Xerabeşkê bikin. Xerabeşk 57 kîlometran yanî derdora 57 kîlometran li başûrê bajarê Kobanê ye li ser riya M4 Rodko ye. M4 Rodko riyeke navdewletî ye ji ser çemê Furat dest pê dike hetanî vê derê bi başûrê Kurdistanê bi alî Dêrîkê tê yani tê heta xwe digihîne sînorê başûrê Kurdistanê. Xerabeşk ev gundê Xerabeşkê derdora 70 kîlometran dûrî Cerablusê ye. Helîkopterên hêzên hevpeymanan ji Xerabeşkê firiyane çûne Cerablusê. Li Xerab Eşkê kargeha Lavarc heye, kargeheke mezin ya çîmento ya Fransî ye. Hûn dizanin heta niha jî mehkemeya kargeha Lavarc li Fransa berdewam dike. Niha kar nake, berê ev di destê DAIŞ'ê de bû. Dema ku Xerab Eşk di destê DAIŞ'ê de bû, kargeha Lavarc li wir kar dikir. Tê gotin berpirsên memele ya jî kargeha Lavarc ya çîmento Pere dabûne DAIŞ'ê ji bo ku karê xwe berdewam bike. Niha jî hêzên Amerîkî li wê derê ne, bêguman DAIŞ li wir nema. Duh nîvê şevê yanî saet derdora 12 û nîvan îro serê şefeqê şazdeh vê mehê yanî duh idî saet piştî saet danzdeyan neh helîkopterên hêzên hevpeymanan ji gundê Xerab Eşkê yê ser bi Kobanê ve derdikevin. Berê xwe didin ku derê? Berê xwe didin Cerablusê. Cerablus di bin destê Tirkiyê û hêzên opozisyona Sûriyê de ye. Destpêkê derdora mala waliyê DAIŞ'ê berê navê wî çi bûye? Hanî Ehmed El Kurdî ye navê wî. Destpêkê ev hêzên hevpeymanan derdora mala wî digirin. Mala wî li ku derê bûye? Li gundekî nêzikî Cerablusê bûye, gundê Humêra bûye navê wî gundî, li wir derdora gund dorpêç dikin, derbasî derdora mala wî waliyê DAIŞ'ê dibin, piştre komandoyên hevpeymanan ji ezmanan ji balafiran dadikevin, derdora malê bi temamî digirin, dest bi operasyonê dikin. Di operasyonê de emîrê DAIŞ'ê, waliyê berê yê DAIŞ'ê yê Reqayê Ehmed El Hanî Ehmed El Kurdî sê kesên din ku pê re bûne hêzên hevpeymanan komando wan girê didin li helîkopterê siwar dikin careke din berê xwe didine gundê Xerab Eşkê bi şev yanî serê vê îro serê şefeqê derdora saet sê helîkopter li Xerab Eşkê dadikevin. Li gorî zanyariyên me di amadekirina vê operasyonê de HSD jî beşdar bûye, pisporên HSD beşdar bûne, rawîşkarên HSD, fermandarên HSD beşdar bûne. Di operasyonê de helîkopterên şer Chinook û Black Hawk helîkopterên êrişan in cih girtine. Gundê Hemêra vê ji we re bêjim, ev gundê ku operasyonê lê yanî lê Mîrê DAIŞ'ê, waliyê DAIŞ'ê lê hatiye girtin, navê wê gundê Hemêra ye, min ji we re got gundê Hemêra tenê 4 kîlometran Dûrî sînorê Tirkiye, piraniya kesên ku li wî gundî dimînin Tirkmen in lê Ereb jî hene, Kurd lê tune ne. Wî emîrê DAIŞ'ê navê xwe li wî gundî kiriye Fewaz, gotiye ew koçberekî Helebê ye, şofêrtiya kamyona bir. û anîna petrolê dikir. Yanî şofêrê sehrîcan bûye, sehrîcên petrolê. Ew gund yanî Humêra ku di bin min got di bin kontrola çekdarên Sultan Murad de ye. Çekdarên Sultan Murad, grûpa Sultan Murad, grûpeke di nava Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de cih digire. Kî alîkariya wan dike? Tirkiye alîkariya wan dike. Ev bû me êdî li pêşiya çavê we zelal bû ji ber ku hemû dinya niha bi girtina wî waliyê DAIŞ'ê re mijûl e. Me jî hez kir hûn detayê wê bizanibin ka operasyonê çawa, kengî, bi çi rengî dest pê kir.